Mûsîlaj anku kewa spî ya ku ji meha rêbendanê ve deryaya Marmarayê pêçayî, roj bi roj li bajarên li kêleka deryayê yên wekî Stenbol, Balıkesir, Tekirda û Bursayê karîgeriya xwe zêdetir dike. Kewa ku li ser deryayê pêk hatî, hem ji bo jiyana giyanewerên deryayê de metirsiyeke mezin li gel xwe tîne, hem jî wekî dîtbarî dîmenên qirêj li ser deryayê çêdike. Pispor dibêjin, taybet bermayiyên kîmyewî yên kargehên mezin, dermanên cotkarî û gilêşa welatiyan dibe sedem ku ev kewê çêbibe. Welatî jî ji van dîmenên musîlajê aciziya xwe îfade dikin û dibêjin, ev dîmen dê karîgeriyên xirab li ser kerta geştûguzarî jî bike, ji loma divê hikûmet di zûtirîn dem de bo çareseriyê gavên pêwîst bavêje. 15 yıldır görüyorum ya. Bi rastî jî dîmeneke gelekî metirsîdar e. Bin di raboriyê de Derya Marmarayê hiç bi vî awayî nedîtibû. Her wiha hêdî hêdî bîhnekê genî jî dest pê kiriye. Ez dibêm ji ber ku em deryayê qirêj dikin ji loma ev çêdibe. Mixabin, welatiyên me di vî warî de hîç ne hestiyar in. Li gel ku bi caran hat paqijkirin lê dîsa jî ev dîmen derketin holê. Êdî ne pêkan e em li peravan hîç masiyekê bibînin. Pispor jî diyar dikin bi van dîmenên dawî êdî diyar bûye ku hemû gilêş û qirêjiya bajarên li kêleka deryayê li Marmarayê têne valakirin. Ji loma êdî ne pêkan e peravên bi aleyên şîn têne destnîşankirin li van bajarên li kêleka deryaya Marmarayê bêne dîtin. Masîgir Barış Köksalan jî amaje dike êdî ji ber qirêjiya li Marmarayê masî di deryaya Marmarayê de nemane. Ji loma masîgir bo masîgirtinê qesta deryaya Egeyê dikin. Bir gün. Li Tirkiyê ji 12,000 masîgirên biçûk 5,000 jê li deryaya Marmarayê derdiketin masîgirtinê. Lê niha ji ber ku êdî di deryaya Marmarayê de ji ber vê kewê masî neman, ev masîgir jî hemû qesta deryaya Egeyê dikin. Anku li Marmarayê masîgirê êdî bi dawî bûye. Lê guman ew e ku ji ber qirêjiyê li deryayên din jî heman kêşe rû bide. Yani Allah böyle bir hastalık. Li gel Tirkiyê rewşa deryaya Marmarayê di rojeva çapemeniya cîhanê de jî bi girîngî tê nirxandin û gelek saziyên navnetewî jî vê bûyerê wekî bobelata jîngehê bo xwîner û bînerên xwe radigihînin.